Edlayî were xûşk û birayê delal. Re navê Xwedan pîroz be gelî guhdarvan a wekî îro Xwedan eva mecal daye me wekî em bikaribin van gotina îro bibên. Gotinê Xwedan îro têne danesînkirinê, têne şirovekirinê. Mizgîniya Xwedê îro ser topa dinyayê bela bûyî ye, tê şirovekirinê. Xazil wî merivî ku îro van gotina qebûl dike çawa xeberê Xwedê bi baweriyê qebûl dike. Ew merî xazilî ye kengî dibê van gotina û pê van gotina şa dibe. Şabûna dilê wî merivî kengî ev xeberanan ev xeberê Xwedê ne, ew mero merivekî bextewar e. Çimkî em ser topa dinyayê dibînin gelê xwişk û biranan. Hemû merivan re ev bawerî nehatiye dayînê çawa îro me geleka re hatiye dayînê. Eva pê rehma Xwedê ye mezin e. Xwedan dixwaze wekî îro em wê baweriya xwe ava kin, baweriya xwe xwey kin. Deftera Cihûya da Deftera Cihûya serîk tenê ye, xebera 20 û xebera 21 aha dibêje. Lê hûn delalno xwe bidine ser avakirina baweriya xwe ya pîroz bi rehê pîroz diha bikin. Xwe nava wê hezkirina Xweda Xwedêyê hindava hindava xwe de xwayî kin, hîviya rema Xwedêyê me Îsa Mesîh bin ku jiyana heta hetayê bide we. Çawa dibêje lê hûn delalno xwe bidine ser avakirina baweriya xwe pê rehê pîroz jî dua bikin. Îro me re lazim wekî ev baweriya ku Xwedê daye me em xwayî kin, şîn kin û mezin kin û ava kin. Kengî merî pê vê baweriyê dagirtiye, ev baweriya ku îro Xwedan daye me. Wekî tijî ye ev bawerî nav me de, dagirtine pê baweriyê. Tengasî bê nava emrê te de, ba bê, bager bê, teyrok bê. Nizanim çi cure tengasî mayîn jî wekî hebin wê te nexin. Tê pê çavê xwe bivînî. Tê nav re derbas bî. Çimkî baweriya te ser Xwedan e. Baweriya ve tu tijî û dagirtî. Kengî em malekê çêdikin gelê xwişk û birano. Hîmê malê pêşê tê avîtinê û ser wî hîmî kevir tine cîdanê. Dîwar bilind dibin, derî agûşkeyê ber tê dayînê, hildikişe jorê em dinêrin gî şîfr kirîş ser tê çêkirinê û gidê dayînê kirîş kengî ser tê çêkirinê gî xilas dibe derî agûşke têne dadanê hindir hindir re tê çêkirinê. Xebat diçe hindir de. Kengî em dinêrin derve de kî em bêjin xebata hindir de tê çêkirinê hindir malî dî germ e xilas dibe ser de tê gişne. Devre em dinêrin baye, bager e. Em devre dinêrin wekî lêyî dikişe, zivistan e, maroz in. Lê ziyanê nade me. Em agûşkê ve divînin wan hemû tiştana. Divînin lê îro em mal de rûniştîne, em mal de ne, cê me germ e. Kincê me ziha ne, em nexweş nakevin. Derd me nakeve, sir me naxe, teyrok me naxe, berf me naxe, bager me naxe gelê xwişk û birano. Xwedan dixwaze wekî em îro wî cureyê baweriya xwe ava kin. Baweriya îro Xwedan kiriye nava te de kiriye nava min de Xwedan dixwaze ke me wê baweriyê xay kin. Ne ku pê zar. Wekî yek te îro bizêyîne, yek xebereke gotineke netê te re bêje, yek qerfê xwe te bike, yek îro dilê te bêşîne, Lê tu îro wekî pê vê baweriyê dagirtî bî. Ew tu tiştê îro ziyanê nede te wê tu tiştî îznê nede derbazî dilê te nebe, dilê te de wê xeyd pêş de neyê tê pê wê xeydê neyê dagirtinê. Tê hemûya re bikaribî haşt bî. Tê hemûya bikaribî bibaxşînî. Tê hemûya bikaribî hez bikî. Eva gotina Xwedan in. Îro te re lazim e bawerî. Wekî tu van gotina bawer bikî, ne ku gotina min, ne ku îro ez şirove dikim, lê bawer bikî çawa gotina Xwedan û bîna ber Xwedê. Çimkî xebera Xwedê sax û zor e gelê xwişk û birano. Xebera Xwedê îro ser topa dinyayê tê danesînkirinê, tê şirovekirinê, tê gotinê. Bona wan meriya kê qebûl dike qewatê distîne wana. Kê van gotina dilê xwe de xay dike û van gotina xwe kengî dilê xwe de xay dike pê van gotina tijî dibe qewatê ji Xwedê distîne. Bona wê yekê îro min û te re lazim e wekî em îro pê vê baweriyê tijî bimîne dagirtinê. Ez şikiriyê dime Xwedan wekî eva mecala Xwedan daye. Biratiya me xizmetkariyê dikin wekî îro xebera xwe tê şirovek tê danesînkirinê. Xizmetkariya Xwedan em îro dikin gelê gudarvana, gelê xwişk û birayê delal. Kengê merî îro van gotina dibê çawa bîna ber Xwedê. Pê Xwedê tijî dibe tê dagirtinê. Gelek ciya heye nivîsar xebera Xwedê bona berdiliyê, bona sebrê, bona baxşandinê, bona hezkirinê, bona nava tengasê de sebirkirinê gelek cî heye nivîsar. Lê îro ez dixwazim bisekirim ser vê fikrê wekî îro ev baweriya ku îro Xwedê daye te wekî tu evê baweriya xwe ava kî, xay kî û nav de bijî. Kengê ev bawerî îro te xay kî Ew bawerî wê karê bide te. Kengê tu vê gotinê qebûl kî çawa xebera Xwedê û pê baweriyê dibêyî, ev gotinê wê qewatê bide te. Tê çep nenêrî, tê rast nenêrî. Tê meriya nenêrî. Tê qet tu kesekî nenêrî. Îro tenê tê pêşiya xwe danî Xwedanê xwe. Tê îro Îsa binêrî ser Golgotayê. Tê îro Îsayê xaçkirî bivînî wekî ewî emrê xwe danî bona te, bona min, îro hate xaçkirinê boyî me. Wekî em pê wî emrî, pê wî xaçkirina Îsa em jiyana heta hetayê bistînin. Nava emrê te de wekî tengasî pêş de bên, cefa pêş de bên. Tê bikaribî sebir kî. Tê wan cefana danî alîkî. Tê bikaribî hez bikî. Tê îro xwe Îsa bi tê îro Îsa binêrî, xwe bispêrî van gotina ku îro têne danesînkirinê. Ev xeberina wê qewatê bide te gelê xwişk û birano. Ez şikiriyê dime Xudan bona rehma Xudana mezin wekî îro me re hatiye gotinê, hatiye dayînê. Ez dime bîra we de deftera Tîmoteyo serê dida xebera heyşta û xebera niha a dibêje. Bîr bîne wî Îsa Mesîhê ji mirinê rakirî, ji bereka Dawid li gora wê mizgîniya ez danesîn dikim. Bona vê mizgîniyê ez diçerçirim. Heta mîna zilimkarekî jî qeydkirî me, lê xebera Xwedê qeydkirî nîne. Pawlos van xeberana dinivîse. Pawlosê şandî van gotina dinivîse Tîmotêyo re, Vê bîr bîne wî Îsa Mesîhê ji mirinê rakirî, ji bereka Dawid li gora wê mizgîniya ez danesîn dikim. Bona vê mizgîniyê ez diçerçirim. Dinivîse heta mîna zilimkarê jî qeydkirî me. Vê heta mînanî zilimkarê jî qeydkirî me. Gelê xwişk û birayê delal. Pawlos xebera Xwedê şirove dikir, danesîn dikir. Bona wekî meriv gudariya xwe van gotina bînin û xilas bin. Lê dihate zêrandinê. Evan gotina Pawlos kelê de dinivîse Tîmotêyo re û dibêje de wekî îro bona vê mizgîniyê ez diçerçirim. Îro li ez dixwazim wekî em her yek emrê xwe bivînin, em îro bona xebera Xwedê çiqas diçerçirin. Gelo ev xeberina îro em çi cure qebûl dikin? Lê kengê wekî em îro bawerî de mixkîn bin û baweriya xwe xwey kin, çi tengasî çi zêrandin be em ê şabûneke mezin hesab kin. Deftera Petrûs de isa jî dinivîse cure cure cêribandin kengê nava emrê we de bên, hûn şabûneke mezin hesab kin. Wekî îro şabûna dilê te xebera Xudan e û heleqetiya te ya hero hero tevî vê xeberê heye, ew cêribandin û tengasiyê nava emrê te de bên, Tê şikiriyê bidî Xudan. Tê şabûneke mezin hesab kî. Tê qebûl kî aliyê Xudan de hatî. Ew bona kara te ye. Bona wekî îro tu hê nêzîkî Xwedê bî. Wekî tu îro hê Îsa bibîn danî pêşiya xwe, ser xaçê Îsa bivînî. Çimkî îro Îsa me hîn dike wekî em riya wî de rast herin, çep û şa rast nexalifin, dûz binêrin û pey wî herin. Eva nêta Xwedan e. Bira Xwedan îro dua me hemû ya bike gelî xwişk û birayê delal. Çimkî wextekê emekî em hêdek emrê xwe bivînin, emrê me yî berê û emrê me yî niha gelekî hatiye guhastinê. Me baweriya xwe gotina Xwedan anî eva rema mezin e îro gihîştiye me. Lê Xwedan dixwaze wekî em vê baweriyê de îro mixkîn bin, ser xwe bin. Pişta xwe girê de mînanî kimberê. Xebera Xwedê xak in. Îro pê xebera Xwedê tijî û dagirtî bin. Pêş de herin. Tengasî tên, cefa tên, zêradin tên. Her çar aliya ve îro ser topa dinyayê xebera Xwedê ji wekî tê bên, tengasî bên jî ne. Lê tê îro bimînî amin, tê xebera Xwedê xayikî, tê ji xebera Xwedê dûr nekevî, tê xebera Xwedê şabûneke mezin hesab kî bona xwe, jiyana îro heta hetayê dide min û te, ev ew xeber e. Çimkî iha dibêje xebera Xwedê kê derve xwe deftera cûya da. Xwe nava wê hezkirina Xwedê Xwedê yê hindava xwe da xayî kin, hîviya rema Xwedê me Îsa Mesîh bin ku jiyana heta hetayê bide we. Çimkî em zanin wekî eva dinya pûç e, eva dinya wadelû ye. Çimkî em zanin wekî hemû tiştê îro çi dîtina çava ye gişkê derbas be wê inda be. Lê xebera Xwedê îro derbas nabe, xebera Xwedê bimîne heta hetayê. Deftera Deftera Tîmotêyo de nivîsar dibêje Tîmotêyosa dida Deftera Tîmotêyos serê dida xebera 15 de ez dixwazim bixûnim û ez dixwazim bona xwe bixûnim û bona we bixûnim. Aha dibêje. Bike ku tu li Xwedê xweş bî. Palekî usa ku şerm nekî, xebera rastiyê rast şirove kî. Ev ra Pawlos dinivîse Tîmotêos ra. Lê ez dixwazim wekî em her yek îro xwe danin dewsa Tîmotêos. Îro em van gotina xwe bikin bona xwe, qebûl bikin bona xwe û dibêje bike ku tu li Xwedê xweş bî. Îro Xwedan dixwaze bêje wekî îro ew baweriya nava min de heye, nava te de heye, divê bike wekî tu min xweş bî. Bike wekî ez te îro em Xwedê xweş bên. Paşê. Lê ji xeberdanê heram pûç xwe dûr bigire, çimkî ew ê evê ku xwe dine vê yekê wê hê nepakî de pêş diherin. Meriv îro gelekî gelek cara hene rastî min tên rastî te ne merivêsa gelek tiştê heram xeber din, gelek tiştê pûç pêş de tînin û me jî tevî xwe dixwazin kaşî nava xeberê pûç kin. Lê xebera Xwedê dibêje îro dibêje xwe wan tiştê issa xwe merivêsa dûr xwe ke. Ew ku xeberê pûç e îro tîne wekî bigihîne guhê te, dûrî wan xeberê pûç bisekine. Lê xebera Xwedê jiyana heta hetayê dide. Xebera Xwedê îro tê dane sînkirinê wekî îro qewatê bide te, qewatê bide min. Îro me re lazim e bi çi dilî em van gotina xwe dikin. Bi çi dilî îro em van gotina dilê xwe de cîwer dikin. Xwedan vê yekê dixwaze bizanbe, bixwaz bivîne. Xwedan dixwaze bivîne wekî îro dilê te çiqas vekirî ye ber vê xeberê. Xwedan dixwaze îro bivîne tu dilê xwe de, fikra xwe de vê gotinê çi cure xay dikî û çi cure ser difikirî. Naga îro civîna Xwedê ye bê online ev xeberan têne şirovekirinê ez jî tu jî em van gotina dibên. Li îro Xwedan dixwaze wekî em ne ku tenê bibên Isa û bibên her derbas bin lê bibên Isa çawa wî xweş tê gelê xwişk û birano. Xwedan dixwaze wekî îro wekî em pê ne dagirtinê pê van xeberina ez dixwazim jî kî tê me bîra we de deftera Efesî de serê ewlin de aha dibêje. Xebera sisiya de ez dixwazim bixwînim. Şikir ji Xwedê re, Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh ku pê hemû dawa dirozgê di rehaniye li diyarê ezmana yektiya Mesîh de dawa li me kirin. Berî afirandina dinyayê, Xwedê yektiya wî de em bijartin, wekî em pîroz û bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijîn. Ez dixwazim vê yekê bêjim. Xebera çawa dije berî afirandina dinyayê, Xwedê yektiya wî de em bijartin. Wekî Xwedê yektiya Îsa Mesîh de berî afirandina dinyayê, Hilahê dinya neafirîbû, Hilahê dinya çêkirî nîbû, Xwedê îro min û te bijart. Tu bawer dikî vê xeberê, wekî Hilahê te nehatibû ser dinyayê, erd û ezman te nebûn, lê bona min û te plana Xwedê, çiragîra Xwedê hebû, Wekî em ê bêne vê dinyayê Xwedayê gazî meke, baweriya xwe ji têke dilê te de têke dilê min de, wekî pê vê baweriyê em îro bijîn, qa Îsa bigirin, wekî Îsa jiyana heta hetayê bide me, tevî hezkirinê, hezkirinê de jî bimînin. Tu dikarî vê yekê aha bar bikî. Çimkî evana gelê xwişk û biran û xeberê merivayê nînin. Wekî xeberê merivayê bûna, Me yê bigot eva ne rast e. Lê eva xeberê Xwedê ne îro têne danesînkirinê, têne şirovekirinê. Îro ez û te van xeberana dibên. Wekî em îro van tiştana dibên, dixwînin, wekî ev xeberana de tê gotinê berî afirandina dinyayê Xwedê em xweliqandin. Weksane ew tengasî, ew cehfê nava emrê min û te de hene, Xwedê han ji wan yekana heye gelê xwişk û birano. Wekî îro yek te dide zêrandinê, yek îro te dide cefê, yek îro te be tiştekî hesab nake. Wekî tu van tiştana pê hezkirinê bibî, tu merivekî xazilî. Û têke bîra xwe de wekî Xwedan haş van yekana hene. Xwedan divîne van tiştana haş pê heye. Xwedan divîne wekî nava emrê te de tengasî hene, cefa hene. Tengasî pêş de tên, cefa pêş de tên. Lê Xwedan tevî te ye. Tu dikarî bawer bikî wekî Xwedan tevî te ye. Tu dikarî bawer bikî wekî Xwedan nava van tengasiyana de û nava van cefana de Xwedan te xay dike. Ev xeberê îro tu dibê. Ev xeberê îro digihîje guhê te. Wekî tu îro dilê xwe vedikî bona van xeberana û ev xeberana dikevin dilê te de, ev xeberana îro bona te qinyat in, bona te qewat in û wê te xay ke, te qewat ke. Te tengasiyê re bibe û derbas ke, tê pê çavê xwe bivînî û pê Xwedê xwe jî şa bî. Dikarî vê yekê aha bawer bikî. Kengî ba û bager rabe, tu mal de rûniştî cihê te germ e, tu agûşkê ve dibînî devra sêlav dikişe. Devra 20 yan 30 gradû dereceya maroz e. Yan devra teyrok dibare, yan bahaneke mezin dibare, bahaneke giran dibare, bahaneke gur dibare. Tu çavê xwe divînî lê ew yek ser te de nayê, çimkî ser serê te kirîşe ye. Îro ser serê te xayê te heye, xwedanê te heye û ew xayê te, xwedanê te Îsa Mesîh ye ku ser Golgotayê îro bona min, bona te emrê xwe daye. Wekî îro me xilas ke ji cefê û xezeba wê bê serê vê dinyayê. Wekî îro em dilê xwe ber van gotina vekin û van gotina qebûl kin, ne ku gotinê merivayê lê gotinê Xwedanê me, gotinê Îsa Mesîh îro ku tê şirovekirinê. Navê wî pîroz be. Gelê xwişk û birayê hezkiriye delal, gelek gotin heye wekî îro bê gotinê. Lê ez xebera xwe naxwazim dirêj kim, ez dixwazim xebera xwe ser hev dabînim. Ez dixwazim we hemûya teglîf kim em tevî hev. Şikirîkê bine Xwedan, dua bikin, xwe bispêrine Xwedan û pesnê navê wî bidin. Razîbûnê bine Xwedan bona van mecalana. Wekî Xwedan evan mecalana dane me, em jî dikarin van gotina bibên. Eva xeberê wî ya pîroz e, navê wî pîroz be. Werin em hev re çok din, şikiriyê bine û pesnê wî bidin. Amîn. Xwedanê me yê erd û esmên. Ez îro tevî xwişk û birayê me, tevî cimeta te, tevî hemû guhdarvana dua dikim û şikiriyê em dine te. Em pesnê navê te yê pîroz didin. Em razî ne ji te bona vê mecalê. Bona van xeberê te ye pîroz, wekî nava tengasiya de, nava cefa de qewatê dine me, berdiliyê dine me û me xay dikin wekî wê baweriya te, ew baweriya te kiriye nava me de, wekî em xay kin ewê baweriyê û bigihîne sêrî, ava kin baweriya xwe, hetanî em bigihîjine meremê xwe, bêne cem te hêsabûna heta hetayê, jiyana heta hetayê cem te ye, wekî em pê te hêsa bin û pê te bijîn, navê te rûmet be, şikir be te re. Ez bona vê dawê şikiriyê dime te. Dahate ser vê civînê be, dahate ser biratiyê be, dahate ser strana be, dahate ser hemû gudarvana be. Tu guhê bihîstandinê bide me hemû ya bide cimeta xwe wekî em îro bikaribin guhê me vekirî bin bona xebera te. Wekî em dilê xwe vekin bona xebera te, bona gotinê te û ew xeberê te ye pîroz îro derbazî dilê me hemû ya be. Ez şikiriyê dime te, razîbûnê dime te û pesnê te didim. Şikir te re bona vê mecalê, şikir te re bona vê civînê, şikir te re bona vê dawê, şikir te re bona roja îro û bona vê jiyana wekî em îro dijîn. Tu haş van Xwedanê min ê erd û ezmên, emrê me yê ser vê dinyayê heye kê çi halî daye, tu halê me gişka zanî. Xwedayê min hemû tişt ber te vekiriye. Tu me xay dikî em xaykiriyê te ne ser vê din navê te rûmet be şikir be te re. Xayke cimeta xwe tengasiya da cefa da tevî cimeta xwe tu yî şikir be te re. Navê te rûmet be. Deha te ser her xeberekê be, ser her gotinekê be, ser biratiyê be, ser xwişka be, ser cimetê be. Navê te bimbarek û pîroz be. Şikir be te re. Bav, Kur, Rehê Pîroz. Amîn. Zebûra 26. Ya Xudan, heqiyê li min bike, çimkî min jiyîna helal derbas kiriye. Min gumana xwe daniye ser Xudan, ez nalikumim. Min biceribîne, Xudan, û min ene neke. Dil û hinavê min tu ene neke. Çimkî rema te li ber çavê min e, ez rastiya te de diçim. Ez kêleka merivê derewîn rûnanîm û tevî du riya rê naçim. Ez dijen me civata xirab a û tevî nepaka rûnanî. Ez bi bêsûciyê destê xwe dişom û dora gorîgeha te dizvirim ya Xudan. Bona ku dengê şikirdariyê bidime bihîstinê, wekî hemû hey hejmekariyê te salix kim. Ya Xudan, ez wê mala ku tu tê de dimînî, Û wî ciyê ku rûmeta te lê ye hez dikim. Nefsa min tevî gunekara inda neke û emrê min jî tevî xûnxira. Destê kîjana da neheqî ye, destê wan ê rastê rişetê va dagirtî ye. Lê ez ê helaliya xwe de bimînim. Min xilas ke û min were ramê. Ningê min riya rastiyê de ye. Û civata da pesnê Xudan ez ê bidim. Hemî dost û mirova rastiya xwe dada min kevir ji ber dilê ve. Xwedanê min nedîtî bi dilê xwe min nas kir. Xwedanê min nedîtî bi dilê xwe min nas kir. Ji wê hezkirina wî kovanan jê min bar kir. Kovanan jê min bar kir. Kovanan jê min bar kir. Ji wê hezkirina wî kovanan jê min bar kir. Kovanan jê min bar kir. Kovanan jê min bar kir. Gotin ew bûye gawir beraxê bidin ser min xaç kirin bênas kin dadgeh kirin hez kirin. Gotin ew bûye gawir beraxê bidin ser min xaç kirin bênas kin dadgeh kirin hez kirin. Gotin Încîl nerast e bê felekî bixwînin. Gotin Încîl nerast e bê felekî bixwînin. Kî dijmin e kî dost e bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Kî dijmin e kî dost e bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Min berê xwe da jînê li ser rêya mizgînê ji Mesîh min bawer kir wî ji bo min xwe xaç kir. Min berê xwe da jînê li ser rêya mizgînê ji Mesîh min bawer kir wî ji bo min xwe xaç kir. Min berê xwe da xwe da bar kirin kul û derda. Min berê xwe da xwe da bar kirin kul û derda. Bi hezkirina mezin wê gunehê min bêrin. Wê gunehê min bêrin. Wê gunehê min bêrin. Bi hezkirina mezin wê gunehê min bêrin. Wê gunehê min bêrin. Wê gunehê min bêrin. Edlayî were gelê xwişk û birayê hêja. Em bêjin şikir ji navê Xwedê me re, navê bimbarek û pîroz ve razîbûn Xwedan re. Seva her tiştî çi weke ew bona me kiriye, şikirbûn navê wî re. Navê bimbarek û pîroz ve gelê xwişk û bira. Razîbûn Xwedan re. Ewî em nas kirin pê destê kurê xwe Îsa Mesîh û em xwe re nizar hesav kirin. Navê wî bira bilind ve, navê pîroz ve. Xwişk û birayê min e hêja ez îro dixwazim. Ji kitêba pîroz. Ez ê çend ca bixwînim, em ê ji Tewretê bixwînin, ji Mizgîniya Mesîh bixwînin, em ê sa jî gotinê pêxembera bixwînin. Ez ê çend ciya ez ê em bêjin ez gişta naxwînim lê cî hevin ez ê bînime ser zar. Esa bêjim bê xwendin wekî gelê wede jî neçe timkî eva. Çi wekî ez îro dixwazim xeber dim pê rêberiya Xwedanê me Îsa Mesîh, pê alekariya Rihê Pîroz, ez dixwazim wekî ev xeber îro bigihîjne dilê gişta. Bigihîjne dilê wan meriva kê wekî lahê Îsa qebûl nekiriye çawa Xwedan û Xilaskar. Esa jî dilê wan benda da bira ev xebera Xwedê ronayî bide wekî ewna ew gumana Xwedê daye wan meriva daye biharmenda daye civîna xwe gelê xwişk û bira wekî ew ê gumanê hetanî xilazî em xwey kin heta hatina Xwedanê me Îsa Mesîh wekî ew roja em ber Xwedan bisekinin em şerm nekin. Em wan xebera bibên wextê Bêje kerem ke lawê min pêşda were. Bira Xwedê duayê we bike wekî her kes, her meriv, her qebîlek yê navê Îsa îqrar dike îro ewan wan xebera bibên wextê Xudan bêje da kerem ke lawê min, kerem ke têkeve jiyana heta hetayê. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz ve şikirbûn ji navê wî re ve xwişk û birayê min e hêja. Ez berî ew ê dixwazim ez ê nika ji Romaya serê siya rêza bîzdoda de ez ê bixwînim û ez dixwazim em îro zanibin mana wê çi bû wekî Kurê Xwedê ji ezman peya bû çawa Pawlosê şandî Fîlîpiya re dinivîse dibêje Îsa Mesîh ji ezman peya bû kete dilqê meriva bû mîna xulamekî Heta mirinê jî qayîl bû ew jî mirina ser xaçê gelê xwişk û birayê hêja. Dewsa me Kurê Xwedê çû ser xaçê. Ewî xwe kire mîna xulamekî, kete dilqê însan bû mîna xulamekî. Hila bi demekê em gişt bifikirin ser vê xeberê wekî Xwedê efrandarê erdê û ezmên kete qalbê meriva peyê ser vê dinyayê bû gelê xwişk û bira. Hila dîna xwe bidinê da Xwedê çi qasî meriv hez kir wekî ewî ew rê da ber xwe ji ezman peya bû û em zanin ji mizgîniya pîroz de divêje wekî şehadetiyê dide wekî ew xaç kirin. Ew xaç kirin, ewa kutan, ewa lê xistin, Tacê strî kirine serî qerfê xwe pê dikirin, şermaq lê dixistin ewî ev tişt temam taw dikir, dengê xwe nedikir bona wê yekê wekî wan merivê gunekar ji destê mirinê, ji destê mîrcin, ji hukmê guneh azake gelê xwişk û birayê hêja. Ez dixwazim em îro hinekî Ne ku hinekî ez ê gelek cî ji kitêba pîroz bixwînim, ez ê bînime ser zar çend ciya jî û ez dixwazim berî pêşinê ez ê ji kitêba Romaya serê siya rêza bîstduda ez ê bixwînim û pey re em ê ji cihê baş mayîn jî bixwînin pê rêberiya Xwedanê me Îsa Mesîh. Bira Xwedê duayê we bike, bira ev xebera Xwedê dilê we de şewq bide, Ev xebera rêberiyê me gişta bike gelê xwişk û bira çimkî bêy vê xeberê xilazbûn tune, azabûn û rihê meriva tune. Kê wekî îro van xeberê Xwedê qebûl dike, Îsa qebûl dike çawa Xudan û Xilaskar, Xwedê wana qebûl dike ça zarê xwe. Ça zar xwe ra qebûl dike pê destê Îsa Mesîh, ew gunê wan jî têne afûkirinê pê xûna Îsa Mesîh, ew Îsayê wextê Xwedê girt danî ser gorîgehê bona azabûna emrê meriva bona rihê meriva. Gelî xwişk û bira, Xwedê girt kurê xwe şande ser vê dinyayê û kurê xwe me ra kire guman, guman, xaxa bû gumana me, Xwedê guman da me pê destê kurê xwe Îsa Mesîh û xaxa jî bû gumana me. Bira şikirbûn navê wî re ve, navê wî bimbarek û pîroz ve, ez ê bixwînim ji nema Pawlose şandî Romaya re. Serê siya rêza 22 da ez ê bixwînim. Ev e rastiya Xwedê. Kî bihariya xwe Îsa Mesîh tîne, Xwedê wana li ber xwe rast hesab dike. Firqî tune, çimkî hemûya gune kirin û negihîştine rûmeta Xwedê. Lê ji kerema wî û bi azakirina Mesîh Îsa rast hesabûnê pêşkêş distînin. Xwedê ew kifş kiribû ku ew bi xûna xwe li ber gunêd wan keve yêd ku vê yekê bihar bikin. Xwedê ev yek kir ku rastiya xwe bide kifşê çimkî wî bi sebra xwe guh neda wan gunêd ku pêş de hatibûne kirinê. Şikirbûn ve navê Xwedê re gelî xwişk û birayê hêja gelo manî çi bû? Manî çi bû wekî Xwedê kurê xwe kire qurbana lihev anînê bona meriva. Bona meriva wekî ketine bin hukmê gune. Wana meriv em zanin wekî temiyê Xwedê teribandin. Bona wê yekê ji kitêba pîroz Pawlosê şandî dibêje hemûya gune kirin û negihîştine rûmeta Xwedê. Ez dixwazim em ji Tewretê bixwînim gelê xwişk û birayê hêja. Ez vira bixwînim ez dixwazim hinekî îro pê reberiya Ruhê Pîroz pê alîkariya Xwedanê me Îsa Mesîh hinekî şirove kim wekî mana van tişta ez ê çi bê xeverdanê ez ê temamê ji kitêba pîroz hildim û ez ê fikrê xwe jî tevî we nîvî kim wekî bona me gişta fehmdarî ve Xwedê çima kurê xwe şande ser vê dinyayê manî çi bû gelê xwişk û birayê hêja ez dixwazim kitêba destpêbûnê de bixwînim em vira dîna xwe didinê de wekî kitêba pîroz de nivîsar divêje serê pêşin de rêza yekê de divê dinivîse divêje destpêbûnê de Xwedê erd û ezman afirandin gelê xwişk û bira vira gelekî kin nivîsar e lê gotin gelek e. Xwedê erd û ezman çêkir. Erd û ezman pê gotina Xwedê û pê destê Xwedê hatine xuliqandinê. Îro ew erd û ezman şehadetiya Xwedê didin çimkî Xwedê ew her tişt çêkir. Pê xebera Xwedê her tişt hate çêkirinê. Ez bona vê yekê Zebûra 19 da Dawid çawa dibêje vê derê Zebûra 19 da rêza ewlin da Dawid dibêje ezman bona rûmeta Xwedê dibêjin. Erşê ezmên şuxlê destê wî kifş dikin. Roj rojê re xever dide, şev şevê re zanebûnê vedike. Ziman tune, gotin tune, dengê wana dengê wan nayê bihîstinê, lê şehadetiya wan bela dibe temamiya erdê û gotinê wan digihîjine serê dinyayê. Gelê xwişk û bira bibînin Dawid pêxember çawa ev ê xeberê vedike me re şiro vedike dibêje Erşê ezman, ezman rûmeta Xwedê, ew şehadetiya rûmeta Xwedê didin erşê ezmên şuxlê destê wî kifş dikin. Şev şevê re zanebûnê vedike. Ziman tune, ziman tune lê şehadetiya Xwedê didin, şehadetiya kirinê destê wî didin, şikirbûn navê Xwedê me re ve gelê xwişk û bira. Em dibînin her tişt pê destê Xwedê hatiye xuliqandinê. Ez vê xeberê dibêjim min ev her cî xwendin bona wê yekê nava miletê me de xeberdan diçe gele car meriv şaşiyê dikin dibêjin wekî em ne ji Adam in ne ji Hêwayê ne. Gelê xwişk û bira eva xalifandineke gelekî mezin e. Ez îro kesî gunehkar nakim. Çawa Pawlosê şandî dibêje şerê me ne miqabilî xûn û goşt e, şerê me miqabilî serwêrê vê dinyayê ye. Em îro ber keskî ne şer dikin ne jî kesî em gunehkar dikin. Em îro dixwazin Xwedê dixwaze wekî pê destê civîna wî pê destê bawermenda mizgîniya wî bigihîje dilê her merivekî kîjanî wekî lehê Xwedê nas nekirine gelê xwişk û bira. Ez dixwînim kitêba destpêbûnê. Serê yekê rêza 26 de vê derê dibêje Xwedê got, Em merî dilqê xwe de û mînanî xwe bixuliqînin. Wekî hukmê wî li ser mesîd bera berê teyredê ezmên, heywanêd kedî û temamiya erdê usa jî ser hemû cûre şûlkêd li ser erdê bike. Xwedê merî dilqê xwe de xuliqand, dilqê Xwedê de ew xuliqandin, qismê nêr û qismê mê xuliqandin. Rêza duda de serê duda rêza 80. Xwedê li aliyê rohilatê Êdênê de baxçek daçikand, daçikand û mêrê ku çêkiribû danî li wir. Xudan Xwedê ji erdê her dar şîn kirin, dîtinê re hewaskar û xwarinê re xweş. Nava baxçe de jî dara jiyanê, issa jî dara qencî û xirabî nas kirinê. Rêza 16 de dixwînim. Û Xudan Xwedê temî da mêr û gotê ji her darê baxçe de dilê te dixwaze, dilê te dikişîne kîjanê bixwî, bixwe. Lê ji dara qencî û xirabî naskirinê nexwe çimkî wê rojê gava tu ji wê bixwî tê ese bimirî. Serê siya rêza yekê de ez ê bixwînim ji em ê hinekî bifikirin gelî xwişk û birayê hêja. Ji nava wan hemû teyredê çolê de ku Xudan Xwedê efirandibûn yê herî helekar mer bû. Ewî gote jinê rastî Xwedê gotiye wekî ji hemû darê baxçe gerekê nexwin. Kulfetê gote mer, ji berê darê baxçe em dikarin bixwin, lê ji berê wê dara ku nava baxçe de ye, Xwedê got nexwin û dest nedinê wekî hûn nemirin. Mer gote kulfetê na, hûn tu car namirin. Lê Xwedê zane wê rojê gava hûn ji wê bixwin çavêd we yê vebin, vebin û bibine mîna Xwedê, qencî û xirabî ji hev derxin. Xwişk û birayê hêja, bira navê Xwedê bimbarek û pîroz ve me hêja ji kitêba pîroz xwend, Xwedê temî da mêr, gotê de ku her darê nava baxçe de kîjan wekî dilê te dixwaze tu dikarî bixwî, lê ew dara orta baxçe de nav de danî, ji wê darê nexwe, kîjan roja tu bixwî tê bimirî. Mer hat gote kulfetê rastî Xwedê gotiye nexwin. Gelê xwişk û birayê hêja eva tuxmê dudiliyê wextê kulfet dudilî bû ser gotina Xwedê mer girt ew tuxim çand. Ew tuxim girt çand, ew tuxim derbê re cê xwe girt. Derbê re cê xwe girt, xwişk û birayê hêja ez dixwazim bêjim wekî wê dema wextê mer gotê hûn namirin, kîjan deqa hûn bixwin çavê we yê vevin hûn ê bivine mînanî Xwedê. Hûn ê bivine mînanî Xwedê û hûn ê qencî û xirabiyê ji hev derxin. Hingê kubarî texmîna min ez sa texmîn dikim kubarî kete dilê meriv, wekî çira gerekê ez nevime mînanî Xwedê. Lê ez dixwazim xwişk û birayê min e hêja, ez ê ji kitêba Îşaya Pêxember serê 14 bixwînim wê derê Îşaya Pêxember dinivîse û dibêje ez dixwazim bêjim wekî kê berê pêşê lap pêşê de sêrî de kê dixwast bibiya mînanî Xwedê. Ez ewî cî bixwînim û em ê dîsa dest bi xeberdana xwe bikin, em ê bifikirin ser van xeberê Xwedê. Tu çawa ji ezmên hatî xarê hey stêrka berviro. Heta erdê ça jor da ketî, tu serketî mileta. Te dilê xwe da got ez ê ravme ezmên. Textê xwe fêza stêrkê Xwedê da daynim li ser çiyayê civata. Lê bilinciyê bakurê rûnêm. Ez ê rabim fêza ewra bivme mîna yê herî jor in, herî jor. Xwişk û birayê hêja em divînin wekî mîrê cin xaxa serê sêrî de gune kir û ew kubarî kete dilê wî, evî xaxa dixwast bibiya mîna Xwedê, rabiya fêza ewra de rûnişta textê xwe daniya ser Çiyayê civatê rûnişta bibiya mîna yê herî jor, bibiya mîna Xwedan Xwedê. Hingî ew kubarî kete dil, ewî ew gune kir, ewî zanibû wekî pê wê xeberê jî ew dikare meriva ji rê derxe. Hingê kubarî em divînin kete dilê meriva, telebextiyê re meriv ji gura Xwedê derketin, temiyê Xwedê teribandin û negihîştine wê Rûmeta Xwedê. Xwişk û birayê min e hêja me hêja xwend wekî mar mar gote jinê Xwedê rast gotiye. Ez dixwazim ji kitêba Eyantiyê serê donzda rêza hefta de bixwînim em bona mercika merxaxa kî ye. Hingê li ezman şer dest pê bû. Mixayîl milaketêd xwe va tevî Ziyê şer kir, Ziyê jî milaketêd xwe va tevî wan şer kir. Lê Ziyê da der, ezman da îdî cî dest wana neket. Ew Ziyayê mezin jor da hate avîtinê, eva ew merê berê bû ku jê ra mîrcin û şeytan dibêjin, yê ku temamiya dinyayê xalifandiye Ew milaketêd xwe va jor dihatin avîtinê ser riyê dinyayê. Em naga divînin Me'r kî bû? Serê sêrî de em divînin wekî Kitêba Pîroz de dinivîse dibêje nava hemû heywana de Me'r yê lapî helekar bû. Mîrê cina pê dilqê Me'r de hat. Hat, tevî jinê kete xeverdanê û ewê ewî isa kir wekî jin dîna xwe bide wê darê. Ewê hingî dîna xwe dayê de wekî her tişt wê xweş hat, ewê destê xwe avîtê de. Xwişk û birayê min e hêja, ila bivînin meriv ça hate xapandinê. Meriv dixwast bibiya mîna Xwedê, demekê de ewî destê xwe dirêj kir, da ewî rezê ku Xwedê Nedihişt wekî Xwedê îzin nedida wan wekî ew me bixwin, ewê destê xwe dirêj kir xwast bibine mînanê Xwedê, lê bûne xulamê gune. Bûne elê mirinê, ketine binê hukmê mîrcin û çi ku Xwedê dabû bin destê wan, bin hukmê meriv, ewna ew hukim inda kirin. Telebextiyê re ewna Rûmeta Xwedê inda kirin ji Xwedê dûr ketin. Xwişk û birayê min e hêja, min ev ciya xwendin, ev ciyana gotin, wekî em bizanivin mana wan tişta çi bû, wekî Xwedê kurê xwe ji ezman peya kir, danî ser gorîgehê, kire qurbana lihevanînê, wekî merivê gunekar Tevî Xwedê li hev bê, bona xatirê wê yekê wekî meriv neçe mirina dida heta hetayê nava agirê dojê de neşewite. Xwişk û birayê min, bona vê yekê Xwedê kurê xwe ji ezman peya kir. Me hêja xwend wekî nava baxçe de meriv ji rûmeta Xwedê hate birînê. Xwişk û birayê min e hêja. Ez îro niga ez ê ji kitêba Mizgîniya Yuhana bixwînim serê 18 rêza yekê de, issa jî serê 19 rêza yekê de em ê bixwînin û em ê ser van xebera bifikirin xwişk û birayê min. Serê 18 rêza yekê de nivîsare pey vê xeberdanê re Îsa tevî şagirtê xwe derbasî wê aliyê newala Qêdronê bû, li wê derê baxçe hebû Îsa şagirtê xwe ve ket nê. Cihûda jî yê ku wê nemamiya wî bikira, ew cî zanibû, çimkî Îsa û şagirtê xwe ve gelek car li wê derê diciviyan. Bira navê Îsa bimbarek û pîroz ve şikir bû navê Xudan re ve xwişk û birayê min. Vê derê em divînin wekî Me hêja xwend wekî Xwedê. Ya li Rohilatê Êdênê de baxçe daçikand û mêr danî wê derê. Baxçe de meriv gune kir û ji rûmeta Xwedê hate birînê çawa me xwend Kitêba Pîroz de Pawlosê şandî dibêje, Çimkî hemûya gune kirin û negihîştine rûmeta Xwedê. Baxçe de, baxçê Êdênê de meriv kete bin hukmê gune. Vê derê em divînin Îsa Mesîh, Mesîhê Xwedê ji ezmên peye bû kete dilqê însana baxçê Êdênê de. Baxçê Êdênê de dîsa mîrê cin pê destê meriva hat, hatin wekî ez ê ewî cî ji bixûnim, em ê paşê derbas bin, serê 19 em ê wê derê bixûnin û em ê bifikirin gelî xwişk û birayê min. Awa Cihûda komeke eskera û nobedara xwe re ji aliyê Fêrisî û serekê kahîna de hildabû, bi fenera û agir û çeka hat wî cî Îsa her tişt çawa her tişt zanibû ku çi bê serê wî. Pêş de çû û wana re got, Hûn li kê digerin? Wana lê vegerand û gotnê, Em Îsayê Nisre, Nisretê. Li Îsayê Nisretê. Îsa gote wan, Ez im. Kurê Xwedê, Xwedê, Efirandarê erdê û ezmên. Merivê gunekar. Hatiye meriva xilas ke meriv pê şûra pê dara pê çeka hatine ser wî, ser Xwedê. Xwişk û birayê min em vê derê divînin çawa meriv baxçe de da der kete binê hukmê gune, esa jî gerekê meriv baxçe de Hukmê gune, mîrê cin, canem bê altkirinê pê destê Kurê Xwedê Îsa Mesîh. Em ez bixwînim serê 19 Mizgîniya Yuhanna de çaxê Îsa çû birine girtin, birine cem welî, cem Pîlato. Serê 19 de aha nivîsare. Hingê Pîlato Îsa bir û da ber qamça. Eskera jî tacekî ji striya vegirtin û dane serê wî û çixekî şîrikî li wî kirin, li ber wî disekinîn û digotin xweş be padşê Cihûya û şermaq li wî dixistin. Pîlato dîsa derkete devra û wana re got, Vaye, niha ez wî tînime devra cem we wekî hûn bizawinivin ku min tu sûc wî de nedîtiye. Hingê Îsa tacê strî li sêrî û çixê şîrik lê derkete devra Pîlato wana re got, Vaye ew meriva. Xwişk û birayê min e hêja. Îşaya pêxember serê 52 da, rêza 13 da. Ew cefê wê Îsa bidîta. 730 sal, 740 salî zert pêş da. Xwedê pê zarê wî gotibû wekî Mesîhê Xwedê gerekê cefê bivîne û têkeve rûmeta xwe. Rêza 14 da serê 52 da kitêba Îşaya pêxember de aha dinivîse. Çawa gelek ser wî xofgirtî bûn. Ew issa hatibû eblûkirinê. Ne dilqê meriva dabû, ne jî rengê însan li wî diket. Xwişk û birayê min e hêja, ez dixwazim wekî em giş zanibin ev xebera Îşaya pêxember wextê dibêje pêxembertî kir û got bona cefayê Îsa. Em dîna xwe didinê de wekî eskera tacê strî dane serê wî, tacê strî kirine serî û lê dixistin ew xûna Îsa aha jor da diniqitiya dihat. Wextê dane ber qamçiya jî xwişk û birayê min hingê ew çekeke Îsa bû destê eskerê Romê de. Ew serê wan qamçava hesin hebûn, serê wan hesinava jî aha ew êpêce em bêjin çengel hebûn, serê wana hatû ji wextê meriva dixistin ew çengel Çermê meriya da gud dibû, cendek da gud wextê paş da dikişandin hat diqelaş dibirin. Xwişk û birayê min, Îsa û wî cûreyî anîn ber cimetê dane sekinandinê. Bona wê yekê Kitêba Pîroz da nivîsar e, Gelek kê ew dît xof girtin. Pîlato gotê, Va ye ew meriva. Îsa hatibû lêdanê, hatibû eblûkirinê wekî rengê meriva îdî lê nediket xwişk û birayê min. Ez dixwazim ev cî min xwend wekî em zanibin gelê xwişk û birayê hêja, em zanin wekî pê qanûna Mûsa Xwedan got wekî Kahîn, Serekkahîn salê carekê dikaribû têketa cê herî pîroz, pê xûna berxê berxa yeksalîye bêqusûr gere biketayê, wekî him bona gunê xwe hin jî bona gunê cimetê xizmetkarî bikira li ber Xwedê. Bona tovebûnê, wekî ew gunê cimetê bata kewandinê. Gelê xwişk û birayê min e hêja Îsa Mesîh em divînin wekî ne ku pê xûna cehnega û nêriya ketê de çawa serê Kitêba Îbraniya de serê niha de nivîsar e, ne ku pê xûna cenega û nêriya, lê pê xûna xwe kete cihê herî pîroz, carekê bona hertim û bon azabûn me re dest danî. Xwişk û birayê min, bira Xwedê duayê we bike, Îsa xûna xwe nekire feraqê, nekete cihê herî pîroz û ber bav Xwedê nesekinî negot, Va me ez, Ez pê xûna xwe îro hatime dixwazim ku na bikeyînim. Xwişk û birayê min, me hêja xwend çaxê Pîlato Isa lê xistibû, hatibû eblûkirinê çawa Îşaya pêxember jî wê şehadetiyê dide dibêje, Îsa wî cûreyî kete cihê herî pîroz. Kete cihê herî pîroz xwe gelê xwişk û birayê hêja çawa Zebûra de nivîsare dibêje, Va me ez û ew zarê te dane min. Gelê xwişk û birayê min, Îsa pê xûna xwe kete cihê herî pîroz. Îsa wî cûreyî ba ber bav Xwedê sekinî. Pê wan birînê xwe, pê birînê wî çawa Îşaya dibêje, em pê birînê wî hatine dermankirinê. Birînê me pê wan birîna hatine qenckirinê. Gunê me pê wê xûna wî hatiye afûkirinê. Navê me pê wê xûna wî ezman de hatiye nivîsarê. Em pê wê xûna wî li ber Xwedê rast têne hesavkirinê. Xwişk û birayê min e hêja, ez şikirbûnê didim navê Xwedêyê pîroz re, wekî ewî kurê xwe şande ser vê dinyayê, dewsa me, bona gunê me. Ewî ew cefa kişand dewsa me, wekî îro meriv bihariya xwe wî bîne û aza ve. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Ez ê. Nema Pawlosê şandî Korintiya re nema wî ye duda serê çara da ji rêza yekê de bixwînim û em ê pey vê yekê re razîbûnê bidine Xwedê xwe û em ê dua bikin xwişk û birayê min. Pawlosê şandî dibêje, Bona vê yekê em em ji vî qulxê ku me bi rema Xwedê stend venakişin, lê belê em ji tiştêd eyb dizî va dûr in û fêlbaziyan nakin, xebera Xwedê de qelpiyê nakin, lê ser de em rastiyê eyan dikin û bi vî awayî Xwe diyarê îsafa meriva dikin li ber Xwedê. Lê heger ev mizgîniya ku ku em didin veşartî ye jî, ew li ber indabûya veşartî ye. Mîrê vê dinyayê, vê dinyayê neheq, şevereşa kora anî ser fehmê nebihara wekî ronaya mizgîniya rûmeta Mesîh nede ser wan yê ku sûretê Xwedê ye. Em ne ku xwe danasîn dikin lê Îsa Mesîh çawa Xudan û xwe jî çawa xulamê diwe bona Îsa. Wî Xwedeyê ku got bira ji teriyê ronayê derê, wî xaxa dilê me de şewq da wekî ew rûmeta Xwedê, em rûmeta Xwedê nas kin bi wî. Bi wê şewqa ku ji rûyê Mesîh dertê, şikirbûn ji navê Xwedê re ve gelê xwişk û birayê hêja Îsa wextê bi mesela tevî cimetê xeber dida, şagirtê wî pirs danê da ku tu çima bi mesela cimetê re xeber didî? Ewî got ku we re hatiye dayînê wekî hûn surê padşatiya ezmana bizanibin, lê wan re nehatiye dayînê. Îro ev mizgîniya bona hemû meriva, bona hemû miletî hatiye ji ezmên ji bav Xwedê pê destê Îsa Mesîh, îro jî pê destê civîna wî, kîjan ewî pê xûna xwe yî pîroz kirî û çêkir xwişk û birayê min. Bira Xwedê teayê we gişta bike, bivînin Pawlosê şandî dibêje, Mîrê vê dinyayê yî neheq, mîrê vê dinyayê kî bû? Mîrcin e. Mîrcin, şevereşa koro anî ser fehmê nebihara. Nebihar ew meriv in yê ku Îsa înkar dikin, yê ku dibêjin Îsa ne Xwedê ye, yê ku wî qebûl nakin çawa Xudan û Xilaskar, mîrê vê dinyayê, şevereşa kora aniye ser çavê wan, wekî ronaya Îsa dilê wan de şewq nede, wekî ewna xilas nebin, indavin. Şikirbûn ji navê Xwedê re ve, gelê xwişk û birayê hêja, bona wê yekê wekî Xwedê pê rem û kerema xwe vê derê Pawlos dibêje, Wekî ew rûmeta Xwedê, wekî em rûmeta Xwedê nas kin bi wê şewqa ku ji riyê Mesîh der tê, rûmeta Xwedê, rûmeta Xwedê, ew şewqa ji riyê Îsa Mesîh der tê, ew e gelî xwişk û birayê min. Îro talebextî ra gele meriv înkar dikin, qebûl nakin. Ew na xezeba Xwedê ser xwe de tînin. Xezeba Xwedê ser wan meriva de tê gelê xwişk û birayê min. Issa jî Romayê de nivîsare wekî rastiyê pê nerastiyê dixeniqînin. Rastiyê pê nerastiyê dixeniqînin û çavê meriva dadidin wekî meriv îro rastiyê nas neke xilas nebe. Xaxa xalifîne û pê wê xalifandina xwe geleka jî pey xwe dibin. Lê bona civîna Xwedê, bona cimeta Xwedê ez şikirbûnê didime navê Xwedêyê pîroz. Gelê xwişk û birayê min, ez îro dixwazim wekî em bona wan meriva gişta duayê bikin. Dua bikin hertim, ne ku tenê îro, em hertim malê xwe de, hertim civînê de bona wan meriva jî duayê bikin. Belkî Xwedê çavê ruhê wana veke, ewna rastiya Xwedê nas bikin wekî xebera wî ye, xebera Xwedê xaxa Îsa ye, wekî pê Îsa ewna bikaribin ber rûmeta Xwedê bisekinin. Gelê xwişk û birayê min, ez dixwazim îdî em xilas bin, pê ça îdî xilas kim evê xeberdanê. Bira şikirbûn ji navê Xwedê re ve. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz ve. Ez cîk jî tê bîra min ji serhatiya miletê Îbranî ye, ji biratiyê herkê nava bira de kê wekî Kitêba Cihûda Makavê ye duda serê hefta herkê xwendivin wê derê serhatîke bona kulfetekî û heft kurê wê. Heft kur wextê padşê Sûriyeyê Antîox dixast miletê Îbranî ser rûbarê dinyayê qir kira û issa jî dixast ewna wekî qanûna Xwedê biteribînin. Ewna Zordestî dikir didane cezayê wekî ewna goştê beraza bixwin û qirara Xwedê jî, qanûna Xwedê jî înkar kin wekî neqedînin, biteribînin. Wê derê nivîsare kulfetek û heft kurê wê va ketine destê wana, lê wan ewna cahil bûn, zar bûn, wana gotina padişê nekir, ewana Devê xwe neherimand wana qanûna Xwedê neteribandin wana Xwedê îqrar kir çawa Xwedê û xilaskarê xwe girtin birê mezin kuştin birê dida kuştin ev seratî gelekî dirêj e ez naxwazim hûrgilî giştî bêjim ez bona fikrekî divêjim wekî fikrê me veve bona çi gele meriva emrê xwe dane xwişk û birayê min e hêja seva xebera Xwedê Ki birê. Çû şeş bira kuştin ber çavê diya wan a rojekê de sivê zû heta êvarê êdî berê êvarê padişê gazî kulfetê kir Antiox gazî diya wan kir gotê de go kurê te yê çûk cahil e zar e bêjê de bira Goştê beraza bixwe, ez ê wî dewletî kim, ez ê wî qedr qedrî wî bigirim, qedrî wî bilind kim. Têk me hevalê xwe tevî min ser texte wê rûnê Kulfet hate cem kurê xwe, gotê da got lawo emrê xwe inda neke, bira gunê te min bê. Got lawo mînanî birê xwe Mirinê mîna mêrxwasa qebûl ke, ça birê te qebûl kirin. Bira gunê te min bê emrê xwe inda neke. Ku mirinê qebûl ke. Lê serakî de divêje divê wekî tu diçî cem Îbrahîm. Wextê herî cem Îbrahîm, bêje Îbrahîm, bê te yek danî ser gorîgehê, lê min heft heft danîne ser gorîgehê. Û gote kurê xwe, got mîna mêrxasa mirinê qebûl ke. Qanûna Xwedê înkar neke, devê xwe neherimîne. Wekî roja qiyametiyê wê te ra bê dayînê emrê heta hetayê Xwedê wê bide te. Xwişk û birayê min e hêja evê kulfetê heft kur inda kirin bona jiyana heta hetayê xwe xwe jî xwe avîte nava êgir kuşt wekî neyê herimandinê. Wekî qanûnê neteribînin. Wana emrê xwe danî ser gorîgehê. Îbrahîm Xelîl Kurê xwe Îsahaq dayê tenê danî ser gorîgehê. Xwedê, Bav Xwedê, Îsa Mesîh kurê xwe danî ser gorîgehê. Îro gele merî ew qurbana Xwedê wextê daye kurê xwe Îsa daye. Înkar dikin, qebûl nakin tele bextî re. Ez hêvî dikim gelê xwişk û birayê hêja. Em bona gişta dua bikin. Bona miletê xwe, bona cînarê xwe, bona hevalê xwe, bona welatê xwe, bona gişta em dua bikin. Gelê meriv ilahî fehm nakin. Wede wextê bê ber dîwana Xwedê bisekinin. Wê hingê êdî dereng be. Lê bona civîna Xwedê jî, bona cimeta Xwedê jî ez dibêjim şikir ji navê Xwedê re. Wekî Xwedê sirrê padşatiya ezmana me re vekiriye. Em îro zarê Xwedê têne naskirinê bê destê Îsa Mesîh. Bira navî bimbarek pîroz be em ê dua bikin. Şikir ji navê te re bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Razîbûn te re ve Xudanê min, şikir navê te yê pîroz re ve bavo. Wekî te kurê xwe Îsa Mesîh danî ser gorîgehê bavo, bona gunê me. Wekî kurê te Îsa Mesîh xûna xwe ser xaçê da rêtinê ser xaçê hate xaçkirinê bavo wekî me ji binê hukmê gune û mirinê azake Xudanê min bira navê te bimbarek û pîroz be. Bavê min ê ezmanan. Em gazê navê te yê pîroz dikin Xudan. Wekî tu çavê ruhê wan meriva vekî Xudan. Kîjan ê hilahî te naz nakin. Çavê ruhê wana vekî Xudan wekî ronaya te dilê wan de şewq bide wekî te qebûl kin çawa Xudan û xilaskar. Navê te bimbarek ve bavo, şikirbûn navê te re ve. Tu me kişta jî were rehmê. Ez razîbûnê didime te Xudan, wekî te Xudan em xwe re nas kirin çawa zar û te navê me jî Xudan kitêba jiyanê de ezmana de nivîsî Xudan bê xûna xwe yî pîroz. Navê te pîroz be bavê min, şikirbûn navê te re be. Bav ku rihê pîroz, Alêluya, amên. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be, çawa li ezmana isa jî ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me û deynê me bibexşîne ça em jî dibexşînin deyndarê xwe. Lê me nebe ser ceribandinê, me jî xirav xilas ke, çimkî padşatî qewat û rûmet yê te ne hetanî hetayê. Amîn. Navê te pîroz be. Ruhê Pîroz Ruhê Pîroz bi bedenî hat ser Xudan Îsa wek kevotkekê danî. Erd û ezman her şede bû, huba Xwedê ji bo me însan xuya bû. Şikir te ra Xudanê min ku te ruhê bîna xwe da ber min. Bi ruhê xwe em mor kirin, bi xûna Îsa paqij kirin. Wê derbas bin qurnebedîl ber neheqiyê û xirabiyê hûn nebin dîl. Her Xwedê ye ser me padşa, wî da me ruhe bîna ber xwe. Ruhê pîroz, şîrin delal, tu bibinî wek kaniya zelal. Nexşê pîroz tu me bîne, me helal ke, em berxê te ne. Heta xweş bin em rûdinê, tu car bîr nakin heba Xwedê. Ew hezkirina bê helekar te me bawermenda re heta hetayê kire mertal. Amîn. Ruhê pîroz bûbe ber deriyê mezin, ber ruhê min î şikestî dahatî. Ruhê pîroz bûbe ber deriyê mezin, ber ruhê min î şikestî dahatî. Poşman em Îsa, tu kanyar em ê, tu ronaya rast, azadiyê demê. Poşman em Îsa, tu kanyar em ê, tu ronaya rast, azadiyê demê. Belkî Îsa azadiyê merivan ku hemû xemê ruhê min didî. Belkî Îsa azadiyê merivan ku hemû xemê ruhê min didî. Poşmanem İsa Te kanyaremê Te ronayara Azadê demê Poşmanem İsa Te kanyaremê Te ronayara Azadê demê. Çavê veke Ez te nas bikim Bona kirêt xwe Poşman bim şerm kim Çavê veke Ez te nas bikim Bona kirêt xwe Poşman bim şerm kim Poşmanem İsa Te kanyaremê Te ronayara Azadê demê Poşmanem İsa Te kanyaremê Te ronayara Azadê demê. Şikir be gelê xuşk birayê min navê İsa'yê Nûranî re. Şikir be bona rehma Xwedê wekî ser vê dinê ye. Şikir be bona wî mecala han jî wekî Xwedê wede da me. Em bona şehadetiya pîroz, şehadetiya xebera Xwedê, şehadetiya padşatiya esmana dîsa bêjin pê onlineê wekî miletê me der û der bûye, wekî miletê me dûrî Xwedê bûye, wekî miletê me hatê zêrandinê ceribandina da. Wekî ewî dengê Xwedan xayê xwe bibîn nas kin, rastiyê nas kin û rastiyê wan xilis ke. Şikir be bona rehm kerema Xwedê. Gelê xûş bir ez dixwazim kitêba pîroz bixwînim bona xwe sa ji bona her nefsê ku ew ê xebera Xwedan dibî, ew ê şehadetiyê dibî bona bûyîna İsa'yê Nûranî, bona xilaskarê me, bona rehm û kerema wî şikir be Xwedan re wekî ev mecal dîsa da me em şehadetiyayî bidin. Nivîsara gelî xûş bida nema İbranî da şagirtê İsa bi qewata rihê pîroz şehadetiyê dide, dibe gelek cûre bi gelek carî Xwedê pêş da devê pêxembera kal bavê me re xeber daye. Lê van rojê axiriyê pê kurê xwe me re xeber de. Kîjan ku kifş kir wekî axiriyê bibe xayîwerê her tişta û bi wî jî erd û ezman efirandin. Şikir be Xwedan xayê me re. Em dixwînin kitêba pîroz gelî dayika gelî xûşk bira gelî pizmama gelî dewletiya û maqûla bona timam guhê ku dibî bona wê şehadetiyê wekî Xwedê berê da kal bava re xeber daye, cemata xwe re xeber daye, bi devê pêxembera, bi devê mîleketa, ber qencê Xwedê pêxembera şikir be Xwedan re. Em dixwînin kitêba pîroz wekî Mûsa pêxemberê Xwedê bi teva Xwedê ser çiyayê Sînayê xeber da, Xwedê de emir dane cimeta xwe. Ewî bihîşt ji Xwedê û Xwedê gotê here bêje cimeta min wekî ewan xebera biqetînin, ewan xebera da bijîn, gura min da bin, vegerin ji nerastiya xwe, vegerin ji nebihariya xwe, guhê xwe bine xebera min. Cûre cûre Xwedê zarê xwe ra xeber da, Xwedê Îsên ra xeber dide. Îro jî gelî xwişk bira nivîsara rojê axiriyê. Rojê axiriyê tê hesabê qurna yekê de heta îro, yanê bûyîna Îsa de ser vê dinyayê heta îro Xwedê Zarê xwe re Xwedê Îsên re xeber de pê kurê xwe yê pîroz. Pê nûra xwe Xudan xweyê me me re xeber de. Îro ji ev kitêba pîroz Mizgîniya Îsayê Nûranî wekî hatiye welgerandinê bi zimanê me bi hemû zimana. Îro hatiye serî kitêba pîroz ça dibêje roja axiriyê timam milet gerek ewî dengî bibîn. Em razî ne bona rehm kerema Xwedê, razî ne bona hizkirina Îsa. Wekî me da vebîye şikir be wî re ew e padişê padişa. Ewî me bira xand wekî erd û ezman ewî xuliqandiye. Gelî xwişk birayê min. Çaxê Xudan îsan xuliqand baxçê cinetê de danî ser cinetê de wekî wira teva Xwedê yekîya Xwedê de be. Wekî gura Xwedê de be. Ji axa xaliyê çêkir. Wekî Xudanê me hejmeriya dike, pê dilqê xwe îsan çêkir, gelî xwişk bira, pê Xudanê me xweyê me, pê Xuliqdarê me, Bav Xwedê Îsa ji vê dinyayê kir, kurê xwe tayê tenêşan ji bedena xwe ser vê dinyayê, wekî ew mizgînî bikeve guhê dilê Îsên, bihar kin û rihê xwe ji agirê tê xilas kin. Şikir be Xudan re. Em çaxê kitêbê pîroz dixwînin, hemû. Namê şagirtê Îsa re dinivîsin bona bûyîna Îsa. Ça Îsa hate dinê? Ça Meryem qîzeke bikir wekî Xwedê xof bû, wekî gelek pîroz bû ber Xwedê, tirsa Xwedê dilê wê de hebû. Nîşankirî bû teva Ûsiv. Hev nas nedikirin, nîşankirî bûn. Û rojkî milaketa Xwedê Cibrayîm hel Meryemê ve xwe xuyan dike dibê Meryem çavê te ron kerema Xwedê tev te ye. Tê zarekî bînî navê wî danî Îsa. Ew ê meriyê xwe, ew ê zarê xwe ji guna afû ke xilas ke. Ew ê rihê wana xilas ke. Ew ê afûbûna guna bide Îsê. Meryem ma ecêb mayî got wê ça bibe ez mêr nas nakim ez ê ça zar bînim. Got Rihê Pîroz ê nûra Xwedê wê bê ser te. Ew zara ji te bibe ji Xwedê dane. Ew ê kurê yê jorîn bê gotinê, ew ê bê afûkirina guna Îsên re bêje. Ew ê bibe gorî bona xilasbûna rihê Îsên, bibe navçîtî orta Xwedên, Xwedayê me de, isa jî Îsên de, gelî xwişk birayê me. Û em dixwêzin dixwînin kitêba pîroz de çaxê stêrkzan hatine Urşelîmê, wekî Xwedê wan re vekiribû, wekî her padşê Îsraêlê wê bê dinê. Ewana hatine cem padşê Îsraêlê, pirsîn ku kî derê wê bûyîna padşê Îsraêlê bibe. Wira gazî qanûnzana kirin, gazî pêxembera kirin, gazî yê kitêbê dixwînin, gazî wan xandiya kirin ku me re bêjin ka wê padşê Erd û esmên padişê ji Misirê Îsayê wê bi kîngê bê xilaşiyê dinê yê ku tê hesabê Mêsiya bona xilasbûna rê. Û ewan kahîna gote padişê got nivîsare kitêbê pêxembera da, nivîsare wekî gotine wekî ji Vêflîhêmê wê bê, wekî wê ji wê bajarê wê derê bajarê Dawid pêxember, kî derê ku Dawid padişa bû 40 salî, Dawid mir û mezelê Dawid heta îro jî heye, lê rehê Xwedê wekî ser Dawid bû bona bûyîna Îsa got wekî ji rukunata wî wê bê dinê Îsayê nûranî şikir be Xudan re. Padişa gelekî tevehev bûn, cimeta Urşelîmê tevehev bû wekî bihîstin padişa wê bê. Lewî padişayê ji kursiyê xwe mehkem kiribû, ewî digot ez im padişa û gote wan stêrkzana, gote wan şivana, got wan însanê ku Xwedê wan re fikran vekir bihariyê wan re vekiribû. Guherin, guherin bigerin biza min kî derê bûye ew padişa. Ew ji kîj bajarî ye? Werin bêjne min, ez ê jî herim ber wî tabim, ez ê jî herim wî bihebînim. Lê ewî xapandin wekî here bikuje gelî xwişk bira. Lê çaxê ewana stêrkzan çûn û Îsa gomê de dîtin wekî Meryem û zara wê Ûsiv kêlhekê. Zara wê dîtin şabûneke mezin kete nav rihê wan de. Çavê rihê wan vebû, nas kirin. Ber tabûn gel hebandin çimku hebandin tenê para Xwedê ye. Çak Xwedê hebandin, ça xwilijdar hebandin, fikra wan Xwedan vekir. Şikir be Xwede û xewnê de ewna ji Xwedê stend wekî neçine ba Hêrovdês padşê Îsraêlê. Lê herine welatê xwe, ew ê mizgîniyê bibine cimeta xwe re, ew ê mizgîniyê bibine welatê xwe de wekî miletê wan jî vegere û naske xwelikdar xwayê xwe. Padşa gelekî hêrs ket. Wekî hate xapandinê. Çend meha hîviyê sekinî wekî nehatin dêna xwe de kî hatiye xapandinê. Hikim kir, esker şand. Wekî wî bajar de kî derê Îsa bûye. Ewan zara bide qirê bikuje gelî xwişk bira. Lê xewnê de mîlaketa Xwedê gote Ûsif got rabe dergîstiya xwe hilde, zarê hilde here Misrê. Çimku Padşayê Îsraêlê hikim kiriye wekî bikuje. Berî eskerî wekî here wira Îsa Meryemê zara xwe hilda û çû Misrê gelî xûş bira. Hate sêrî gotina pêxembera wekî ewladê xwe min şande Misrê ez ê paşê gazîkmê de. Çaxê Îsa derket hewa Meryemê ew ê zara xwe birin çûne Misrê padşa eskerê xwe şand. Zarê du salî, yek salî hetanî du salî de timam gelek qir kirin. Cimeta wî bajarî digiriya dizêriyandin. Berdilî dixwastin lê berdilî tune bûn. Çimku pêxembertiya Yêrêmya de nivîsar bû. Wekî zarê lafêrê bigirîn lê berdilî han tune. Ewa bûne cefê wan zara pêşê bona bûyîna Îsa, bona mizgîniya Îsa hatine serjêkirinê, hatine kuştinê. Gelek cimeta Îsraêlê ebabatê Xwedê kir, gazî Xwedê kirin, zarê xwe didîtin wekî hatine zêrandinê. Xwedê dengê wan bihîst, Xwedê dilê wan ber bi xwe kişand, şikênand ber xwe û wekî hatina Îsa wan re vebe. Îsa çaxê mezin bû dest mizgîniyê kir, got, Tobe kin, Padşatiya esmanan nêzîk bûye, bihariya xwe mizgîniyê bînin, şikir be navê Xwedan xweyê me Îsayê Nûranî re. Em dibînin Kitêba Pîroz gelî xwişk bira çiqas sir me re vedike. Îro her kesî ku dengê xebera Xwedê dibihî mizgîniya Îsa, lazim e em xaxa ene nekin Kitêbê Pîroz. Em xaxa guh bine şadetiya navê Îsa. Ka şagirtê wî çi gotine, çi keremetê mezin kiriye Îsa ser vê dinê. Ewî cin derdixistin, ewî gelek keremet nexweş qenc dikirin, ber dida sekinandinê gelî xwişk birayê min, ji mirî radikirin, miriyê çar roja wekî êdî rizî bûn. Xwişka Martayê Meryemê got wekî hûn bihar kin hûn ê rûmeta Xwedê bibînin. Ewî ji qiyametî de wana ecêbmayî diman, got kes keremetê ha nekiriye, eva kî ye wekî berê de sekinandinê, eva kî ye wekî cina derdixe, miriya radike, qenc dike, meriyê kor çavê wan vedike, gelî xwişk birayê min he hiskirî. Heta îro jî ew keremetê Xwedê ser vê dinê hene. Em cure cure dibihîn bona şehadetiya navê Îsa. Ça Xwedê meriya ji mirinê xilas dike. Ça Xwedê meriya ji guna afû dike. Ça çavê rihê meriya vedike kî xuliqdarên xwe xweyê xwe nas kin. Şikir be bona ram kerema Îsa. Em razî ne Xwedanê min. Wekî em jî Miletekî biçûk bûn, em jî miletekî hindabûyî bûn, ber bi şivanê qenc vegeriyan, Xudan xayê xwe Îsa Nûranî, şikir be bona rûmeta wî, bona mizgîniya wî gelî xwişk û birayê min, lazim e em nikarin hemû tiştî bêjin çimku Xudan her roj Xwedê meriya re xeber dide, lê rojê axiriya nivîsare pê kurê xwe yê pîroz xeber de. Lazim e wekî em guhê bine Xebera mizgîniyê, xebera ku devê Îsa derketî, îro hatiye nivîsarê şagirtê wî. Bi qeweta Ruhê Pîroz hiştine. Ew kitêba pîroz heye, her kes bixwîne, her kes ene neke, çimku nivîsare Îsa got, Kitêba ene nekin, hûn pê wê dixwazin xilasbûna Ruhê xwe padşatiya Ezmên bistînin, ew kitêbana bona min dibêjin, Şikir be bona rûmeta Xwedê, şikir be bona rehma Îsa, bûyîna Îsa. Ez pê navê Îsa Nûranî, bi kerema rehm Xweda Bavê me yê ezmana, hemû miletê me ku dengê me dibî pîroz dikim. Û duayê Xudan xweyê me ser her kesî be, bona bûyîna Îsakî bibîn dilê xwe de qeybûl kin, bûyîna nû bistînin ew xeber ji xebera esmana Îsa got, wekî hûn bûyîna jû nestînin, hûn padşatiya esmana nabînin. Lazim e ki îsan bihariya xwe xebera Xwedê bîne. Xebera Xwedê qebûl ke, ki mizgîniya Îsa qebûl ke û Îsa şagirtê xwe hîn kir got, Gelî dayika, gelî xwişk birayê min, hê qenc e, hê qenc e wekî ez we herim. Hê qenc e wekî min wê wedê min ser vê dinê tê xilaskirinê. Ewî karê xwe dikir here Orşelîmê, wekî wê wira xaç kirana, wekî wê wira bina destê Pûtpariza wê bina destê padşê vê dinyayê, çimku ewana naxwazin wekî padşê padşa ser wan padşa be. Ewana naxwazin wekî ew ê dinê berdin, padşatiya esmên werbin. Ewana vê dinê dî heqê xwe distînin. Şikir be Xwedê re, lê gotina pêxembera hate sêrî gelî xwişk birayê min. Gotina Îsayê Nûranî hate sêrî, ewî gote şagirtê xwe em dixwînin kitêba pîroz, dibêje du cara sê cara dibê win bimne Orşelîmê, Lê wira wê min bine girtinê, wê min bizêrînin, wê min bikutin, wê tûyê rê min kin, wê min xaç kin. Gelî xwişk birayê min şagirtê Îsa ecêb mayîn, got, Na Xudan, bira tev te tişt êsa nebe. Pêtros gotê da, Ça te wan keremeta dî, kê te bikuje? Em ê guhê wan jê kin, em ê serê wan jê kin, ser jê kin. Lê Îsa got, Dûrî min here. Yê xirab, tu bîna meriyê vê dinê dişmîş dibî. Yanê gelî gayîka gelî xweş bira meriyê vê dinê wekî dilê wan dinê ve girêdayî be, dixwazin vira wer bin. Dixwazin vira heqê xwe bistînin. Dixwazin ser vê dinê bixwin vexwin yeke mirin heye. Lê gelî dayîka gelî xwişk birayê min pey mirinê emrê heta hetayê heye. Îsa hatiye ne ku padşatiya vê dinyayê bide me, Îsa hatiye me padşatiya esmên werke, rehê me nû bike, fikrê me nû bike Xudan xweyê min, wekî em ne ku bijîn bona navê xwe, bijîn bona navê wî kê emrê xwe bona me da, kê xûna xwe ye pîroz bona gunê min û we rêt ser çayê Galgotayê. Guher revê mizgîniyê timama re bêjin. Şiro vekin, wekî kê bihar ke û bê nixumandinê wê xilas be, kê bihar neke wê hinda be. Şikir be mizgîna Îsayê Nûranî re em razî ne kerema wî. Wekî em dixwînin karê şandiya gelî xwişk birayê min. Çaxê Îsa hemû hayîn nesêrî ewî dua kir got bavo. Got min xwastina te ser vê dinê qetand. Mizgîna Yûhena serê hevda xebera çara Îsa dibêje bavê xwe Bavo, min xebera te miyaser kir ser vê dinê. Çi ku te da min, çi ku te min re vekir min da cimeta te, min da zarê te. Çimku ew wiran nivîsare serê yekê de ku hate ser werê xwe, ewanan qebûl nekir. Lê kê qebûl kir, Qewat da wan, hikim da wan wekî bibine zarê padşatiya esmana. Şikir be Xwedê re. Eva gelî xwişk bira sirreke veşartî ye. Îlo jî bona Îsên ser vê dinê dijî. Bona Îsanê wekî hê bihariya xwe yanê ber bi Îsa venegeriya. Ya kî Îsa qebûl nekiriye. Çi dihebîne Îsa ser Îsan ser vê dinê, bendê ser vê dinê, miletê ser vê dinê. Em dixa xwe pê çavê xwe dibînin wekî gelek cure cure barîk hene. Gelek cure cure milet hebandin heye. Gelek çêleka jî dihebînin. Gelek tavê dihebînin. Gelek xwe ra pût çêkirine pûta dihebînin. Kevir dayîne ser kirine parizgeh. Wira diçin ber Xwedê ta dibin, agir vêdixin, zarê xwe dine destê yê xirab Ewan tirê Xwedê dihebînin gelî xwişk birayê min. Li nivîsare wekî Xwedê orta dîwarê çêkirî nav kevira da najî. Xwedê parizga teze çêkiriye. Xwedê bi qewata rihê xwe yê pîroz bi saya serê Îsayê nûranî wekî miyaser kir sozê Xwedê nav rihê Îsên de dixwaze bijî. Dilê Îsên de bixe. Dilê Îsên berê de xirab e gelî xwişk qelp e. Ji dilê Îsên hemû xirabî der tê. Ew dilê Îsên nayê guhastinê. Îsan xwe xwe nikarê pê qurbana, pê xûnrêtinê, pê pûtpariza, paristiyê, pê xirabiyê û zilmê, pê qenca destê xwe dajê pê navê xwe, dajê pê hebûna xwe Îsan nikarê da xwe biguhêze gelî xwişk bira bûyîna nû bistîne. Îsa çaxê tewa rîspîkî carkî xeber da. Ew zanist zane bû, ewî Kitêbê Pîroz gelek xwandibûn, merikî maqûl bû. Lê Îsa gotê da wekî tu bûyîna jû nestînin û tu nikarî Padşatiya Esmana bibînî. Padşatiya Esmana pê çavê Îsê nayê dîtinê. Çavê rihanî heye gelî xûşk bira wekî kerema Xwedê, kerema Îsa rihê Xwedê vedike îsan xuliqdarê xwe nas ke. Ne ku pê çavê qalibanî lê pê çavê dilê xwe rihanî. Wekî dilê xwe vegere ber bi Îsa qebûl ke xweyî Xwedanê xwe. Wekî ew kerema rihê pîroz, kerema nûra Xwedê fikra wan nû ke dilê wan biguhêze hezkirinê têke nav rihê Îsên de gelî xûşk bira. Xwedê hezkirin e. Xwedê nehatiye Îsên bizêrîne. Xwedê hatiye Îsên vegerîne dilê wan bikişîne ber xwe. Îsa got, Werine ba min timam bar giran û westiyayo, ez ê hêsabûnê bime rihê we. Bona rihê me hatiye, bona xilasbûna rihê me. Hemû xebata meriya. Kitêba pîroz de nivîse, bona devê wan e, bona zikê xwe dixebitin, nan û ziko dixebitin. Gelî xwişk-bira. Lê bi reyê xwe xem nakin. Me re lazim e wekî îro xebera mizgîniyê bi qewata kerema Îsa miletê me de jî vebe gelî xweş bira çimku gelekî çetin e wekî bê Îsa ji vê dinyayê herin. Nexwazil wan meriya Îsa got wekî bibîn û min qebûl nekin. Hingî hatina xwe dida de ez ê bêjim herin ez we nas nakim hemû nerast no. Îsan ne rast rast najî. Îsan xuliqdarê xwe nas nake. Tê bîra min gelî xûstwe giliyê mezina jî digot ne nava miletê me de digot berê çaxê weletê Romê hê hingê împêriya Romiya bû miletê me hebûn camêrê qenc hebûn Bendeke fikran Xwedê veke diçine Qudsê wekî bipirsin bona xebera Xwedê. Quds Yêrûsaxîma îro ye wekî hemû pêxemberê Xwedê wira xeber dan. Xût Îsa hate Orşelîmê, hate Yêrûsaxêmê, wira gete keremet kirin û wira jî hate xaçkirin. Danîne tirbê de, lê roja siziya mirinê ew nikaribû xweyî kira. Ew ji mirinê rabû gelî xûşk-bira. Xwedê nemirî ye. Hemû hebandinê Îsên, hemû hebandinê mileta mirî ne. Nivîsare gelî xwişk birayim gelek dibêjin wekî pêxember mirine û mezelê wan îro hene. Mihemed miriye wekî mezelê wî danî heye. Em dizaninê de wekî Dawid pêxember bû, Silêman pêxember bû, ew jî mirine. Kal bavê me jî mirine. Xêr wekî em gazî miriya kin mirî arî me nakin. Em herin ser mezerê miriya biserin bêjin raba arî meke ew nikarin arî mekin. Ew dikarî arî meke. Kê hikmê wî ser mirinê heye şikir be Îsa re. Ewî gote şagirtê xwe, Herin evê mizgîniyê timama re bêjin kê bihar ke bê nixumandinê wê xilas be, kê bihar neke wê hinda be. Gelî xwişk birayê min î hezkirî. Îro jî ez şikiriyê dime Xwedê bona rehma wî, bona vê mecalê, hekî bona bûyîna Îsa îro em dibihîn topa dinê de hemû milet ew ê mizgîniyê dibîn lê gelek piraniya Îsên qebûl nake. Piraniya Îsên dadayî ye çimku naxwazin. Îsa got hûn naxwazin bêne cem min wekî emrê we hebe. Çimku emr Îsa dane. Xudan emr me re anî, ne ku emrê ser vê dinyayê, emrê heta hetayî xebera wî ye emr. Xebera wî emr û riha ye. Îsa got, Ew xeberê ez we re dibêjim, emr û riha ye. Û gote şagirtê xwe karê şandiya da gelî xûş bira em dixûnin. Çaxê hatin paşî ji mirinê rabû, gelek cûre wan re xeber da. Wan. Şiro vekir wekî ew ji miriya rabiye. Tewana nan xwar paşî rabûna miriya. Tewana mesî xwar. Em dixwînin kitêba pîroz de ça şagir tixem kir. Û got tewana got Yohena we nixumandiye pê avê we tobe kiriye. Lê ez ê pê rihê pîroz û pê agir we biniximim. Ji Urşelîmê dûr neçin. Hûn ê qewatê bistînin bibine şadê min. Îro lazim e qewata nûra Xwedê, qewata Ruhê Pîroz wekî şagirtê Îsa hate dagirtinê pê wê qewatê ewna nardisên mirinê. Ewna davêtine zindana de, ewna davêtine ber terewila gelî xwişk bira, ewna nedihatine kuştinê, nikaribûn gelî xwişk bira çimku Xwedê tev wan bû. Xwedê nav wan de bû. Gelek jî dihatine zêrandinê. Heta mirinê amin disenîn û rihê xwe wî ji nislê xirab xilas dikin. Îro jî ew derî me re vebûye. Îro jî ew mecel guhê dilê me re jî hatiye bîstandinê. Gelî Sûsura, min jî ew rehm ji Xudan standiye. Ewa ne ji hiş û aqilê Îsê ne. Ewa ne ji gotinê kal bava ne. Ewa ji kitêba pîroz tê. Ewa ji nûra Xwedê tê. Ewa kerem e. Em çaxê dixwînin gelî xwişk bira. Îsa gote şagirtê xwe. Ewana Îsa verê kir. Îsa ewrekî hilda ber bi esmên ser wî ewî çû esmên. Ewana ecêbmayî sekinîn Îsa dinêrîn. Lê Îsa tembî da wan. Îsa got, Sebir kin. Îsa got, Hîviya sozê Bavê min bisenin. Ez ê nûra xwe we re bişînim. Şikir be bona Rehê Pîroz. Şikir be bona nûr û kerema Îsa, bona xebera wî ya kamil. Lema lazim e îro em xebera wî de bijîn gelî xwişk bira. Qebûl kin xebera wî. Ew kerem ji Xwedê de hatiye, çimku nivîsar e. Qanûn pê Mûsa hate dayînê, lê kerem û rastî pê Îsa şikir be Xwedê re. Ew kerem e. Ew pê qewata meriyan in e, ew pê hebûnên in e, ew pê dayînên in e, ew bê heq e. Ew pêşkêş e. Padişatiya esmana bona wan meriyan e kê bihar dike Îsa, kê qebûl dike Îsa, kê gunehkariya xwe derê xwe vedigere, pişta xwe dide gunê vê dinyayê nebihariyê û ber bi bêbihariyê Pey rêça Îsa diçe. Pey rêça pey Îsa diçe. Îsa got, Kê bihar ke û xaçê xwe her ro hilde. Navê xwe înkar ke. Pey min bê ez ku bim ew ê ji wira bin. Gelê xûşbira bona sira Goxgotayê, xaçê Goxgotayê gelek veşartiye. Lê Îsa wekî bihariya xwe gotinê Xudan bîne. Wekî vegere bê Xudan ez te nas nakim. Ez nizanimê de dibêjin, wekî tu yî Xudan xweyê me, ekî te em xuliqandine, te bona me xûn rîte û cefa dîte, çavê ramê min û neferê min zarên binê re ewan rojê axiriyê ji agirê dojê em xilas bin gelî xûşbira û şagirtê Îsa gura Îsa kirin. Ewana çaxê bihîst 120 merî top bûn, Îsa wan ra got hîviyê bin. Roja pênciyê hesab gelê xwişk bira ewana timam yektî de bûn. Yanî ewana timam bihar dikirin weke Îsa kurê Xwedê ye. Ewana qebûl kirin rabûna miriya Îsa dîtin. Îsa carkî re 500 merî top bibûn. Nav wan de sekinî got edlayî were. Şagirtê xwe başqe 40 rojî wan re bona padşatiya esmana xeber da û ewana dua dikir. Ewna hîviya roz sozê Xwedê bûn. Ewna hîviya rihê pîroz bûn. Îro lazim e gelî xweş birayê min. Em jî, calê me jî, zarokê me jî, miletê me jî gumana xwe dane ser xebera Îsa. Xebera Îsa her ro tê gotinê ser vê dinê. Tê xeberdanê bona padişatiya esmana. Xwedê cûre cûre xeber da kal bavê me re dibe. Lê rojê axiriyê Pê Îsayê Nûranî xeber de, wekî hemû hikim wî re hatiye dayînê, erdê û esmên, ew e xuliqdar xayê me, şikir be navê wî kerema wî re. Şagirtê Îsa Îsa tîbûna ke mezin top bûn dua dikirin, ewana xebera Îsa dilê xwe de qebûl kirin, hîviyê bûn. Roja pênciyê hesab çaxê şagirtê Îsa û gelek tevan şagirta ca Îsa xaxa jî, birê wî xaxa jî wekî bi qalbanî birê wî bûn ji Ûsib bû, ne ku ji rehê Xwedê bûn ça Îsa. Ewna meriv bûn bîna me. Meryem meriv bû bîna me. Gelî xwişk bira, Meryem nikarê meriya xilas ke. Pêxember nikarin meriya xilas kin. Ez nikarim arî we kim, Xwedê dikarê arî we ke. Xwedê rehm e, kê gumana xwe dane ser Xwedê, kê gumana xwe dane ser Îsa. Ew şermiyê namîne gelî xwişk bira, çimku Îsa ew tembî dane şagirtê xwe, got kê heta axiriyê sebir ke, ew ê xilas be. Me re sebir lazim e, wekî em rehê xwe wî nislê xirab xilas kin. Heyan tê de nivîsar e, Te xebera min bi sebir xweyî kir, ez ê jî te xweyîk min ji cefa ceribandinê, rojê axiriyê wekî wî bêne ser vê dinê, wekî gelek şer wê hebin, gelek erdhej wê hebin, gelek nexweşiyên nû wê derîn, em îro dibînin. Xebera Xwedê ça tê sêrî. Em îro xaxa gelî xwişk bira ez xaxa dikarim ber Xwedan xayê xwe şehadetiyê bidim wekî ji wê koronavîrusa nexweşiya îro heye ez xaxa jî nexweş ketim. Lê min isa serpiya bir Xwedê rehm min kir gelî xwişk bira. Germi min rabû cê min min ez texmin kir wekî êdî ez ê ji vê dinyayê herim. Min lavaya Îsa kir, Îsa kî emrê te ye, dilê min hazir ke, wekî tiştek pêşiya min negire ji esmên bike min esmên. Lê Îsa emrê min dirêj kir. Xwedê rehm min kir, gelî xwişk birayê min. Xudan ew kerem min kir, ez dixwarim şehadetiyê bidim wekî ewî ji wê nexweşî ji gelek qeş kirine. Lê geleka jî hazir kir. Geleka jî tobe kir. Geleka jî hil dide û têne hildanê îro gelî xwişk bira. Lê ne heq e ki em mirinê birtisin, çimku şagirtê Îsa dibê mirin min ra kar e, lê jiyan Îsa ye. Em ser vê dinê dijîn, çimku jiyan me standiye. Me rehm ji Xwedê standiye. Me xweyê xwe nas kiriye. Me xweliqdarê xwe me nûra wî standiye. Gelî xwişk birayim şikir be kerema Îsa re em razî ne. Em razî ne. Lazim e gelî xwişk bira temiya min e axiviyê bona miletê me, bona zarokê me, bona qîz bûkê me, bona xwişk û birayê me, bona dijminê me. Bira kes neçe hinda nebe. Çimku agirê dojê cenim Heye, bona yê xirab çêkiriye, bona mîrê cin çêkiriye, bona mîlaketê xirab çêkirine, lê bona îsên Xwedê cinet hazir kiriye. Ew derî, ew rê Îsa xaxa ye. Ez im rê, ez im rastî, ez im qiyametê Îsa got, şikir be kerem û rehma wî de. Ez dixwazim teva we dua kim û bûyîna Îsa Nava miletê me de her kesî dî pîroz kim, dilê me de pîroz be gelî xûş bira. Îsa hate ser vê dinê, lê Îso îro dixwaze bi xebera xwe bihariyê nav rihê me de bijî, nav dilê me de bijî, şabûna esmên bide me, pêşkêşa erdê emrê heta hetayî bide me, nûra xwe ser me de birije ke em bibine şadê wî rastiyê. Şikir be Xudanê min re. Bira bûyîna Îsa pîroz be. Bira navê wî bimbarek be fikrê me de, dilê me de, miletê me de gelî xweş bira ji pûta, ji xirabiyê, ji nebihariyê vegerin, ji xayî îman bin, wekî rihê xwe xilas kin. Şikir be Xwedê re. Ez dixwazim gelî xwişk birayê min teva her kesê ku niha dibî dengê mizgîniya Îsa. Wekî xaxa ene neke gelî xwişk bira. Deqekî biserin bifikirin hûn ku da diçin. Îsa got, Wekî hûn dinê qazanc kin, rê xwe hinda kin çi feyde? Îro topa dinê hemû însanê ser vê dinê pey hebûnê ketine, pey vê dinyayê ketine. Gelo ew ê ku wekî gelek hebûnê wan hene çavê wan têr bûne? Na. Çavê îsên birçî ye heta mirinê çav lê kirinê. Lê çavê rihê îsên têr dibe çaxê xuliqdarê xwe xayê xwe nas dike vedigere ber bi wî. Îro me re ne lazim e wekî evê dinê tenê dişmîş bin. Ew bendê ku ser vê dinê tenê dişmîş dibe bixwe bijî gelî xûş bira. Ew merî lapî belengaz e. Ew zikê wana xwedê wan e. Navê wana şerma wan e. Navê xwe digerin, navê Îsa nas nekin. Gelî xwe naxwazin bişkên ber Xwedê. Gunehkariya xwe nas kin, ji vegerin nebariya xwe, rihê Xwedê qenc ke wana. Doxdirtiya rihanî bistînin gelî xwişk bira. Qalbê îsên gelek cara doxdirtiyê distîne, lê rihê me nexweş e, em dûrî Xwedê bûne. Me Xwedê xwe dîtiye, me Xwedê xwe hinda kir û me xaç kiriye Îsa. Bona min û bona gunê we Îsa hate xaçkirinê. Îro ez şikriyê dime û pîroz dikim bona navê Îsa nav dilê me de, miletê me de. Ez dixwazim gelî xwişk û em şikriyê bine Xudanê xwe xayê xwe. Razî bin ji Xuda. Bira Xudan arî her kesî ke ku dibî padşê erd û esman a. Ez niha ber te ta dibim, Bavê min ê ezman û şikriyê dime te. Ez razî me bona vê mecalê wekî te da qewat me. Şadetiya mizgîniya te bidin, şadetiya nemirinê bidin, şadetiya padşatiya esmana bidin. Şikir be navê te. Rica dikim bona miletê me wekî ser topa dinyayê der û der û bûne hemû dera hene Xwedê nas, wekî nas kirine te, qebûl kirine ça xayî Xwedanê xwe. Te pêşkêşa rihê xwe yî pîroz dayê, qewatê bide kî amin bimînin, xebera te de bimînin, gotinê te de hîn bin Xwedanê min, Xweyê min, miyaser kin emrê te yî pîroz, çimku xwestina te pîroziya me ye, şikir be navê te. Lê ew ê ku te nas nake, ew ê tu teze dibîn, ez rica dikim bavo, ez lawaya te dikim, bi navê Îsa Nûranî rehmê bike, fikra wan veke, dilê wan ber bi xwe bikişîne, wekî qebûl kin te xweyî Xwedanê xwe, pêşkêşa emrê heta hetayê mizgîniya te bistînin, qebûl kin û bi nûra te bêne morkirinê, bibine zarê padşatiya esmana. Bira navê te pîroz be, bira padşatiya te bê, bira emrê te be evê salê de Xwedanê min, ez rica dikim bona her zilamê dengê te dibî, wekî bihîstine, Hekî bihar kin û qebûl te mala te ava be bave kur rehê pîroz Halêluya Amîn. Emrê te be çawa li esmana wisa jî li ser dinê. Padşatiya te bê bila emrê te be çawa li esmana wisa jî li ser dinê. Nanê me yê rojê rojê bi roj bide me. Nanê me yê rojê rojê bi roj bide me. Û me efû bike hemî deynêt me. Çawa em efû dikîn deyndarên xwe. Û me efû bike hemî deynêt me. Çawa em efû dikîn deyndarên xwe. Û me nebe ser ceribandinê lê jî yê xerab tu me xilas ke. Çunkî padşatî quwet û rûmet yê te ne heta heta hetay amîn. Çunkî padşatî quwet û rûmet yê te ne heta.